Çağlar Uymaz bixwe li bajarê Enqerê navçeya Haymanê li gundê Tepeköyê da jiyana xwe didomîne. Ew 15 sala ku bi xwedîkirina ajalan ango heywanan ra mijûl e. Cotgeha wî ya heywana heye û nêzîkî pêncî çêlek û ga têda dijîn. Debera Uymaz li ser berhemên şîr û firotina ajalan e. Lê li ber xirabçûyîna aboriya Tirkiye ew jî gazînc dike û dibêje li ber bihabûnan êdî ew nikarin ku heywana xwedî bikin. Ve zamanı durum üretici zaf xarabe. Çünkü üretici maliyeti mepel zorlamıştık. Fiyat babune, hayvancı sıkıntık mezindane, maliyet ama per gram bune. Jibonavê em sıkıntıya dişînin, gelek sıkıntıya dişînin. Vedat Torun jî bi xwe firoşkarê ajalan e, lê gazîncên wî jî hene. Torun ajalên ku di dewrûberên Enqerê da kom dike û tîne bazara heywanan li ber bihayên giran nikare ku bifroşe. Li ber 3000 pezîwetê bajarê Enqere navçeyê yeni mihalle tomeka tene ama tereke tona hata firtine pezî nefirtine xelkî ji pez wisom bû mê bibana yê boye cey boye xelkê mê xejûnin ek birfoşine. Alîkarê hevserokê HDP û berpirsê polîtikayên cotkarî û aboriyê Rıdvan Turan li ber bilindbûna bihayên alif ango êm radigîne ku kesên ku ajalan xwedî dikin gelek tengasiyê dane. Hem bitkisel üretim yapan hem hayvansal üretim yapan kesên ku hem hilberîna ajalan û hem jî hilberîna çandinê dikin li ber giranbûna her tiştî ana di nav tengasiyeke mezin dane. Ji bo ku li Tirkiye rojnîne ku alifên heywanan û gubreya zeviyan bilind nebe. Ew yekşî hemû kesan dike bin tengazariyê. Hêdiya kesên ku ajala xwedî dikin bi ti awayî nemaye. Çağlar Uymaz ku bi tevahî debara wî li ser ajalanê radigîne ku aboriya wan sal bi sal bêtir xirab dibe. Hayvancılık sal bi sal xirab dibe. Pişta 2 sala 4 sala bervê hayvancıya me gelek xweş bû. Me qazanmıştık, me pere lê qazanmıştık. Yani qazanca me rin bû. Ama ve saleke işte buna evê girdiya em pir sıkıntıya dişînin. Li Tirkiye nêzîkî 18 milyon heywanên mezin wek çêlek û ga 57 milyon jî heywanên biçûk wek mî û bizin hene. Li gorî hin statîstîkan wekî cotkariyê di xwedîkirina ajalan da jî sal bi sal paşdaçûyîneke ye. Kesên ku ajalan xwedî dikin jî ji vê yekê gazînc dikin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.